Prensîba 11, Reklamên supernatural yanê ser xwezayî. Divê ev pir baldar bin ji ber ku hûn dibihîsin ku îro mirov îdîa dikin ku bi rasterast bi Xudan re dipeyivin û nîşanên taybetî ji wî digirin têne paqijkirin. Werin em kîtaba Peyxamber Yuhenna beşa yek ji ayeta du heta ayeta pênc bixwînin. Di cih de ez di ruh de bûm, gava ku hûn vê hevokê di giyan de dibêjin, ew jî her xirîstiyanî kûr bandor dibe, ne rast e. Û dem di ruh de bû û vaye textê mijara ezmên. Her ku hûn berdewam bikin bandor dê cuda be. Ji ber ku Yuhenna di dîtina xwe de Xwedê dît û Xwedê li vir dizane ku ew li ser text rûniştiye. Bi xatirê te Yuhenna di rewşa xwe ya nuha de Ji ber ku hê ne di bedena rûmetê de bû, nikarîbû Xwedê bibîne û bijî. Ew bê guneh nebû. Tu kes nikare li Xwedê binihêre û Xwedê bibîne û êdî jiyana wî di guneh nebe. Divê em bi tevahî di sûretê wî de werin guhestin ji ber ku em ê wî wekî ku ew bi rastî ye bibînin. Û di encamê de Yuhenna Xwedê di rastiyê de nedît, belê wî Xwedê di dîtinek de dît, ew ê berdewam bike jiyan. Ev dîmenek ecêb e. Yê ku li ser text rûniştibû mîna kevirê îsot bû û xuyabîna wî sar bû û kevana şahiyê li dora text mîna zimrûd bû, dîtina kamil û kamil li dora text 24 text hebûn. Û min li ser textan bihîst û çar risipiyên rûniştî dîtin, bi kincên sipî û li serê wan tacên zêrîn û ji text brûsk û brûsk û dengek dihat. Bi awayên ev jî mîtefiyek din Ji bo têgihîştina pirtûka peyxembê û fêrbîna hin watayên veşartî û ya sereke ew e ku merev li dubarayan binêre. Ev dubarakirinên ku hûn jê dîtineyekê heya vîzûyinê bibînin, Brûsk, brûsk û deng, brûsk, brûsk û deng, hûn ê vê bibînin û ka ew çawa bi dîtinên cihreng ve girêdayî ye li seranserê pirtûka Peyxemba. Yek ji wan kêşeyên xweşik ên ku em di dema xwendina Peyxembenê de rû bi rû dimînin ev e ku li van dubarayan mêze bikin, van hemî hevokan da ku ji we re bibin alîkar ku hûn aliyên wan ên taybatî fêm bikin. Li ber şikeftê heft çirayên êgir hene ku heft ruhên Xwedê ne. Ev îbadeteke din e ku di wê eleqedar bike. Di pirtûka Peyxamba Yuhenna de çar caran behsa wî tê kirin. Heft ruhên Xwedê bi îhtîmaleke mezin Ruhê Pêroz û hejmara tam şûna bav digire. Û kurê û kur û Ruhê Pêroz bi hemû tijibîna xwe. Bi kêmanî ev şîrivaya herî gelemperî ye. Bêguman gava ku em dibêjin ku Yuhenna di ruh de bû, Ev tiştek e ku bandorê li me dike ji ber ku heke em bawermend bin wekî Pawlos dibêje di Galatî 5, 25 de, Eger em bi ruh dijîn bila em jî li gor ruh bimeşin. Ger ruhê me hebe em ne zarokên wî ne divê em li gorî ruh bijîn û li gorî ruh bijîn lê ya girîng ew e ku em li gorî ruh bijîn û li pey ruh bin, ne bi heman wateyê Yuhenna dipeyivî gava ku wî got, Ez di ruh de bûm. Ji ber ku ev ceribandin di. Celebê xwe de pir bêhempa ye, pir rastî tenê du ji şandiyan di peymana nû de ev ceribandina hebûn, Yuhenne yek ji wan bû û Pawlosê şandî yê duwemûn bû. Lê binirin ka li ser vê serpêhatiyê çi hatiye nivîsandin, Di di du Korintî 12 de, Ez mirovekî di Mesîh de nas dikim ku heta ezmanê sisiyan hat girtin û paşê ez vebêjim ku min qala rewşa wî dikir. Û dibe ku ev yek çêbû dema ku wan ew dan ber keviran û hişt ku ew li Îstrayê bimire. Ew dan ber keviran û hişt ku ew li Lîstrayê bimire. Lê ne diyar e. Û hûn dikarin ji bo bûyerên ku 14 sal berê qewimîne hesabek taybetî bikin. Bi gelemperî ev bûyer di heman heyama ku ew di rêwîtiya xwe yekem a misyoneriyê de li Lîstrayê bû, qewimî û paşê ew dibêje, Di bedenê de ez nizanim an li dervayî bedenê. Bi gotineke din, di vê nuqteyê de Pawlos nizanîbû ku ew veguhestineke di bedenê de bû an ger ew veguhestinek mîna ya ku di ruh de bi Yuhenna re bi qewimî bû. Ez dipeyivim, ez nizanim, ez dîsa hewl didim bi bîr bînim lê dîsa jî nizanim. Xwedê dizanê lê ez Dizanim ku min tiştek bihîstiye. Ez bi klîpê berdewam dikim û ew û em dizanin ku ew Pawlos bî ji ber ku ez bi berdewamî dibêjim ku ew zilam bû. Gotinên ku nedihatin gotin bihîstin û divê tu mirov nebêje, mirovî nebêje ev serpêhatiyeke wisa xirab bû ku ez dibêjim. Û ji bo ku ez Bi guhê ayetan bilind nebim. Stiriyek di bedenê de ji min re hat dayîn. Milyaketê şeytan da ku min bişkîne. Da ku di vê qonaxê de em nizanibin çi çêbû milyaketê şeytan axaftin li ser. Em nizanin stirî çi bû. Lê tiştê ku em dizanin ev ku tiştê ku Pawlos di vê dîtinê an serpêhatiye de dît. Ew qas ne bawer bû ku wî nikaribî qala wê bike. Du stirî di bedenê de jê jê re hat dayîn da ku bi hemû dilnizimî bê. John Bêtir Xwedayê vê serpêhatiyê bû û bi rastî jî jê ew dîtiniyek bû, lê ew dîtiniyek wisa ecêb bû ku ew li ser rûyê xwe ket mîna ku miribe. Ger em vegerin peymana kevin, em di kîtaba Daniel a serpêhatiyên Daniel de hin prensîban dibînin. Pir sade Mumkîn e ku meriv serpêhatiyên zilamên din ên di peymana kevin de kurt bike. Yên ku serpêhatiyê wan ên ecêb hebûn, mînak, Yek. Dema ku Mûsa rûmeta Xwedê li ser çiyayê Şengalê dît, Xwedê ew di qulika zinar de veşart ji ber ku kes nikare rûye Xwedê bibîne û bijî. Ew ecêb e. Ev serpêhatî ne ezmûnek e ku di jiyana xiristiyana navîn de tê dubarekirin. Ev tê vê watayê ku ez li sûkê bûm û ev nayê vê watayê ku em ji hêla giyanî ve mîna Yuhenna ne. Û ku gengazeke wekî hatî veguhestin. Û gava Îşaya dît ku Xudan li ser textekî bilind û bilind rûnişt, qêriya û got, Way li min! Ez helak bûm, çimkî ez mirovekî. Lêvê nepak bûm. Gunehê wî di bijartina wî de ji wî re ewqas zelal bû ku wî kir qîrîn, Wah! Wah! Û ev dîtinek bû bi rastî. Gava Yêremya bihîst ku Xwedê çawa gunehê Îsraîl mehkûm kir, ji bo Îsraîlê şîn kir û şîn kir, Roviyên min, roviyê min dêşin, diwarên dilê min dêşin. Ji ber ku wî heqareta Xwedê bihîst û gotinên pêxemberî bi giranî bihîstina gotinên Xwedê serpêhatiyek ecêb e. Gava ku Ezekîel dîtina rûmeta Xwedê dît, ew li ser rûyê xwe ket. Lê ser rûyê wî çaxê Daniel dîtina xwe ya duduya dît, ew di şokeke bedenî û derûnî de wisa bû ku çend rojan nexweş ket. Û piştî wê dîtineyek din û Daniel nifisî lê tu hêz di min de nema û tazibîna min veguherî fesad û hêza min nema. Ev mirov bi Xwedayê jîndar re rû bi rû hatin, hin bi dîtinê hin bi ramanê gotinê ku Xwedê ji wan re got. Şeş, Gava Pawlusê şandî li ser riya Şamê bihîst ku Xudan rabûye, ew sê rojan nehat dîtin. Ji ber vê yekê gava Yuhenna Mesîhê ku li girava Patmosê rabû, dît mîna miriyekî ket ber lingên Îsa. Werin, em bi hêsanî bibêjin ku ne mumkîn e ku serpêhatiyan Yuhenna bibin xapandin, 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 ne jî ku ew di destê cinan de be, ne jî ku wî ev pirtûk ji bo manîpolkirin û Îstimrarkirina mirovan nifisiye ji bo ku ji wan sûd werbigirin an jî rewşa wî bi rûmet bike. Ceribandinên Yuhenna bi demê re domdar mane û ya herî girîng ceribandina wî çêroka mezin a mizgîniyê ye. Werin em bibînin wek nimûne ka van hemû ceribandinan çawa Têkildar in ka em li ser peymana kevn tiştek bibînin. Ger hûn pirtûka Peyxember Yuhenna bixwînin û van hemû dîtinên cihreng ji serî heya dawiyê bigirin, hûn ê bibin xwediyê hejmareke ecêb û neql û referansên peymana kevn û hin Zanyarên hesabkirin û kifşkirin ku hene 348 di tevahiya pirtûka Peyxembayê de hatine. Gotin û referansên din pirtûka Peyxemba de hejmara vegera beşê danesînê yek yek heşt 11 Peyxemba Yuhenna yek yek neh sisê 22 38 Peyxemba Yuhenna du çar yek 16 21 164 beş 11 31 Peyxemba Yuhenna sisê hevdeh yek 21 heşt 95 Peyxemba Yuhenna çar 21 neh 22 pênc 24 Xelasî 22 şeş 21 16 tevayî 348 Ev karê Ruhê Pêroz bi destê mirovikî ye. Ji ber vê yekê ez dibêjim ku pirtûka Peyxemba Yuhenna bi sal û zemanan ragirtiye û Yuhenna ne xapînok bû, tu kes bi rewşa wî nehat xapandin û ew ne di bin bandora şeytan de bû, lê ew peyva Xwedê da me. Ev yek Me digihîne pirsa hizirkirin û bersîvê. Hûn dikarin kîjan mînekên ku binpêkirina eşkere ya vê prensîbê temsîl dikin bibînin? Werin em berî her tiştî. Bipeyvin ku heke birazîyon bêne lêkolîn kirin, em ê bibînin ku her rêberê heretiyê ku îdîa dike ku bi Xwedê re ezmûnek heye, deklarasyonek zirardar distîne ku ew dînîtî ava dike. Kevirê herî navdar ew e ku ji hêla Joseph Smith ve hatî damezrandin yê ku got ku milyaket hin nivîsên hieroglofîk ên Misirê yên ku li ser tabletan hebûn ji wê re eşkere kirin ku niha jê re tê gotin Pirtûka Mormon. Tiştê xweş di vê mijarê de ev e ku tê îdîakirin îdîakirin ku ev peyv di sadece 19 Ev peyv di sedsala nozdan de çêbîne û Pirtûka Mormon bi eslê xwe bi zimanê îngilîziyê ku ez bi King James English dibihîsim ku ku di sala 1611 de hatiye nivîsandin. Zimanê îngilîzî di nava 200 salan de bi awayekî radîkal hatiye guhertin. Çima dê milyaket Morûnî were û jê bixwaze ku hieroglofên Misirî ji bo zimanê îngilîzî yên ku di sala 1611 de gelemperî bûn tomar bike, wergerine û şîrove bike. Ev sedem bi tenê rastiya pirtûka Mormon xera dike. Lê ev rastî ye. Ji ber ku ev ne mantiqî ye û mebesta wî ew bû ku ew pirtûkek bû ku ji hêla mirovan ve hatî çêkirin û wî guhertuya King James bi kar anî ji ber ku ew ê bibe ziman ku dê bihêle ku ew bikaribe van ramanan biafirîne û tev li çêrokê bike. Referansên ji guhertiya King James tişta ku hûn li vir dipeyvin ev e ku ev mijar bi qeyd, belg û dîrokê vê girêdaye. Tiştê balkêş ev e ku di pirtûka Mormon de rastî heye lê xeletî jî hene. Û yek ji van xeletiyên giran ew e ku Îsa Mesîh di pirtûka Mormon de jî Xwedê ye. Îsa Xwedê ye û helbet ji ber vê yekê ev pirtûk di îmtîhanê de der nakeve, ger hûn yek ji viran bibînin hûn ê hûn ê kifş bikin ku gelek kes hene ku bi nûçeyên derew hatine xapandin û ew mirovên derewîn hene motîvên ku mirovan jê re derxînin. Em dikarin heman tiştî li ser Marie Baker êdî ku çêrostlojî ava kir û em dikarin heman tiştî li ser hemî derewan bibêjin. Îro jî hene ku dibêjin ez dikevim ber Xwedê û derdikevim û ji xelkê re mizgîniyê dişînin û gel jê bawer dike. Dema meriv li çêrokê dinirê meriv dibîne ku xwe dixapînin. Yan bandora ciniyan de ne yan jî di bin bandora însanan de ne Me demek dirêj li ser vê ramanê xerc kir lê ji ber ku ew pir girîng e, Û eger hûn ji gotinên min bawer nakin, tenê li çend wazayên ku li ser ekranan xuyan dibin binêrin û çi mizgînî didin û hûn ê bibînin ka çima ev prensîb ewqas girîng e, ji ber ku em dikarin nivîsarên Încîlê bistînin û ji çarçofaya wan derxînin. Û îmtîhanek mîna ya ku Yûhenna jê re derbas bû û em wê bi xeletî sapandin û xelet bi kar tînin, ji ber vê yekê divê em hişyar bin. Tiştê ku divê em bikin ev e ku em pê bawer bin ku em her tiştê ku ji mînber, ekran û stasyonên radyoyê têne gotin ceribandin bikin da ku wê li rastiya mizgîniyê. Vekolînin. Ji ber ku gelek kes hene ku manaqula û kontrol dikin û tiştek mîna pirtûka peyxamba û ji ber ku Xwedê mifta fêmkirina wê daye wan û kesên ku ji vê çêrokê bawer dikin hene, ji ber vê yekê divê em pir hay ji vê çêrokê hebin.